Bêje cargê jinekê ku keça xwe çûn balavê. Bêje çûn berav wê û hîzil û bi bûş bihara. Bêje bêje ev keçika her yanî mezin biye hatiye holê mêro kamil biriye. Bêje ew ji fekê wî milê avê Fekî kulî li gelê wî milê avê zere dike, sore dike, alî taze çêbirî. Evê keçikê hizir bir êk anî, got ez ê sibehî mêr kime, got jû zarokê min ê çêbin, got jû ez ê ême vê dê balavê, got zarokê min ê qesta wa kulî li giheke yê li be avê çi. Got girî. Xwe de da. Min ji diya wê got keça min çi qewimî mesela ji diya xwe re got. Min ji diya wê ji da be xêra û girî. Min ji robî bolava xwe îptal kirin şîn û girî ve hatin mal. Min ji hatin mal min ji bo keçikê got Kilfetê xwe û keça xwe hewe xêr û hûn çû bolovê û he bolov nekir û hûn hatî. Min ji rabî vêca ne keçikê diya keçikê mesele ji mêrê xwe re got. Got hal û mesele ev e em çûy ber avê welê av e boşî li wî milê wiyalê kulîlga sor û zer e dikir. Got vêca keça te da hizrê xwe got ez ê mêr kim û zarokê min ê çêbit û Ez ê êvê dê balavê û zarokê min ê li be avê çi got boy waje girî. Got boy waje girî û xwe de da. Bije kurê yê wa zelam hey wê hewaliye. Got kurê yê wa zelam hey got vi hewa fekî şîne li mala wa de. Bije xêr e, bije hal û mesele ev. Bije kurî aciz bî got ez ê rabijim mal derkevime. Ez ê li dinê geri hege min hine hembe hewe bîeqil dîtin. Ji xwe min dît. Hey min nedît. Xwedê ez bê ez bikore ez li vê şewe nahêle. Ne qe ehmeqî ji. Kod mêr dike, koy li kû mêr dike, koy çi ke, hûn hîn ho şîno hingiyê dikî. Ev zelo me hereket. Ço. Ço dûvê gundiyê bêje jingo mala wê li dûvê gund. Bakî ho xolo ho xolo go belê go tu ne remezanî. Eviyê hey yên ji bîjelokî got Xwedê tişt ku li vê dirê got belê ez Remezan e. Got ey Xwedê ji te razî ew parû heta niho malxwê me tejî meşkekî hingiviyê hilanî gotiye ji Remezan re. Ji belê wela ez Remezan. Cihê hat bîjê kanî malxwê te culê çûyî cot. Ê wela îşê min gel ecele ye hey tu hingiviyê min bidî me ez ê çim. Min jê re wela min dewa jî nîne û min têrê jî nîne. Min jê ew ê meşkê hingivî bide te têrgê û dewarê jî ez ê di. Min jê re bê kere yê we heyû. Min jê ker anî ve cil û beng kirin û Têre pîde anî û ev hingîv yekê di qet her qet milgê qetekê tî dew. Ev yê kerê xwe bir û çû. Mirê ço erbazê giwey yê serê cadê li ço hewa ket milê Bijî ji ne jî heta gîve firavîn û mêrê xwe bir necot. Bijî çû got comêro ew xweyê hingivî hat min hingivî dayê. Bijî hey xweyê hingiviyê çi? Bijî mota negot ew hingivî ji Remezan re. Wila Remezan hat min dayê bir got hey te hol hol derê xwe kiriyê. Ne ew hingivî mihêlanû min gotiye min heyva Remezanê xwî. Êjo got Xwedê birû çû got çi bi got Xwedê min ker ji dayê û min têre ji dayê û min werî ji dayê. Bije ewî cotê goy xwe sekinan hat mal hêstira wî ewî hêstira xwe cil û beng kir û hevsarê wê kêşa û got kû ve çû gola her der çû. Ket pî. Ev zelamê hewa keserê cadê fekî zelam hêstir gol Bî wê kêşet û çepe çepe yê têtine. Bije vî got heqê Xwedê ev xwe hingiviye. Bije ew serê cadê belî ve wa dolga. Bije kerê xwe bir borî vel dereş wa veşart. Bije jîlir zevirî hat bê serê cadê. Bije jîlir hat heta yê ve vê ji hewa ket serê cadê. Selam alê aleykum selam. Bira tu ji kû tê ez o şedetê me tê kû veçî bila ez ê çi qesto gundê heke. Behsa gundê wî. Ê got te te zelam nedîtin xwey ker û û bor. Got belê wala min dît. Got kû veço got hir deço. Got belê. Got vêjo tê çi kî got wala ez ê pîçi. Got tê pî hêstirê pîçî got e. Xwedê ji te razî got tu hêstirê pî hêstirê vê re nageyî. Got lê çawa? Got heta hêstir bîje êk de du sê çar. Got tê bijî êk de du êk de du êk de du tê zûtir çî. Got bicar çi hêstira xwe bike. Got hey qîma te bê bide dest me ez ê bime komala te li ku ez ê bime lû. Bije wala mala min a li dû vê gund kolonê li wextê tu biçî mala ewil mala min e. Hey tu hêstira min bibî ez miletê ji te tilîn. Bije wala ez ê bim. Bije ew ji xwe ser nişîv çû. Bije wî hêstira wî anî bir ew borê hingivî. Pişta kerî rakir li pişta hêstirê kir û kerê xwe sor bî hêstira vê diqûne milê veçû. Êdî ne lû derçû, vejo wê mila heve mila neku mirê veçû. Mesela. Bije ço qedergê ço bije ço gundgê derwey avga masiya bije ço wê dê fekî zelam gel wê dê cûr dike cû go welê taze yê pî cûr dike bije bije ço selam aley aleykum ve selam qewet biştere go rehmel dê bo bê te Bêje tu ji kû ve tê dibêje xulre ez got tu nê diyare ev hêstira hew ev kerê heyê min e çi comê bibe miştîrî ez ê dimê. Bêje xwedê wekîl ve çend midege me welî bereq kirî me got em ê goyê xwe firoşî em ê ji xwe re dî pirçê hêstiş me re çêtir em pî ji xwe re biçî derew bê. Wilo te vê ez ê dime ha hêstira mêstirê gele taze û can ew te çavê weliya. Tevezê guvêjo ev qe erdê min ê moyî min ê tov jê kirî me hil kiriyo. Ji erdê xwe hil ke. Ji nevêjo te firovî nexwariye. Min divê ez biçim firovînê ji te re bîne. Ji hey tu vî qe erdê her cor bikî heta ez çûyî min firovîn anî. Yê baş bi welî her îşê me yê rêve çi ye xwe yê cût we dibîje. Ev hecê filan kes xwedê gel zane cût bike. Lê tehlîkeyek li cûtê min re heye. Min ji çi ye? Min ji wextê ez cût dike di sê xeta çi xeta siyê ya çarê min ji goyê min ê erdê de diqewirin. Hey mala te û ev çi gotine tu dibîjî ma ev tiştê wî dibin. Ma ça çêbe hey xwedê ji te re heye ha pî cût bike heye xewirî xewirî. Yê xwe dewra bo ma xwe ça xewire. Bija vê heje çû mal. Got jingo xwe hirmet Xwedê nasîbî ser me de hatî. Xwedê gele baş e. Vêja ko xorigê çêke ez ê bi memê têk de xwî hêstirê gele toza anî belkî em lêk bê ez goy xwe bide wî ew hêstirê bidim. Nije nije yanî hamle ye ya li ser roja bêje ji nijiyê ji robî nîskê koç kir. Tu zanî? Bêje nîsk koç kir. Ew ji li vo digot dika heta nîska me kelî em ê cigê fekî stavla xwe. Bêje zelam ço stavlê ve destê xwe donî ser lêva ofrî got jingê piş min re bibûre ma hêstira me şehmûs e behîna bike ku cê ji te giran e. Bêje zelamî destê xwe lêv danî ser lêva ofrî bêje jini bere ço bêje Zelomî wê bi qomê hêstirê got î! Pehîn li tilê jingo xwe da qurp û qulipont wê dê yanî bîhişt bî. Bija ew ji robî hat zivirî li jingo xwe mijûl bî heta kûtegî ronêfkê ket bin milove anî cihê donî ser cihê wê. Bije heta yê venîs ji kelî. Bije evî malmîratî rabî nîska xwe zergê vekir tûrgî de û tûrê da pişta xwe. Bije da pişta xwe seredera derî pişkê nifse. Bije xwe nifs kir pêle ji vê nîska he partika wî de çû heta dûvê de çû şewatî ser de çû. Bije zivirî hat qesto cûd bike zelamî çi kiriye viyê viyê necis. Bije her du dûviyê gayê wî jî kirîne û her taniştiya holertê dûvigê nêv erdê de kiriye û melûm e rûniştiye ser evêdiya holertê. Dest yo vêtî serê vî dûviyekî vêtî serê vî dûvî. Bîjî zelom jî vehat guhay malil te neçû miyot yo ne me got te a got çû got çû. Halbuki goyê birî napandî kîl wê do yolê yê girê doyş xwere. Jev zelom he ji hot robî tûgê xwe donî pona pişto wî yo perritî. Bîjî hot. Û kocê helu şwêdê hot bîjî dest û vê serê vî dûvgî serê vî dûvgî dagê kişnê voxê deke qolinca wî ewa şawatê li ser pişta holetê ket dilê wî bûrî ket wê dê. Eviyê he hêstira xwe û cotê goyê xwe û kerê xwe û borê givê xwe anî hat mal. Bîjî hat mal silo mele aleykum selam. Bije boy wî got kurê me sefera te çawa çêbî? Got Xwedê wey hewe ker zehf in el hewe borî me. E tişa we naçe. E.